Em wekî Rêxrewayê Kirêkarên Mezopotamya ser navê wê îro ji bo destek ji bo alîkarî bidin wekî serdan hatin sera malbata Hesen Kaçar. Wek tê zanîn Hesen Kaçar 12 sala zindanên Tirkiyê mawe û zindanên Tirkiyê ji ber ku serdemê nexweşiyên giran ji zindanê ji bo demekê derkeftiye, ji bo ku dewleta Tirk dîsa wê negire bin çavan derbas bî Herêma Kurdistanê bûye. Ev nêzîkî 7 sal e li Herêma Kurdistanê li Hewlêrê dijî. Li wê derê zewiciye û du minalê wê heye û wekî aîle hevalekî me hem nexweş hem tendistriya xwe hem jî zarokê xwe mêze dike. Ev 7 sal e asayîşa KDP tehdarî lê dike, ji bo êrîşa dibe ser, ji bo Herêma Kurdistanê derîne, ji bo Hewlêrê derîne tehdarî lê dike. Ev tehdarî ne ser hevalê me hevalê Hesen Tinê ne û hevalên wekî me siyasî li Bakur hati îro li Başûr dimînin, Hewlêr dimînin, asayîşa KDP ser vana hemûya êrîşa dike û detêxe dervey herêmê. Em vê derê vê nêzîkatiyê şermezar dikin û qebûl jî nakin. Ev dere Kurdistan e û ew jî dibêjin em rêxistinekî Kurdewar in, partiyekê Kurdewar in. Eger rêxistinekê Kurdewar, partiyekê Kurdewar neşê tê Kurdekê nav xwe de bihewîne, ne'le di wê nêzîkatiyê be, ne'le di wê tavrê wan be. Ev çi cara çi Kurd vê qebûl nakin. Em nêzîkatiya hemberê hevalê xwe şermezar dikin. Îro duhunê direngî şev ji mala wan bi roj mala wan derêxistîne, înandîne ser sinûrê parêzgeha Silêmaniyê derveyî Hewlêrê hêlayne wê derê. Em vê derê bang hemû Kurda dikin. Ev minalane vê zivistanê ji mala wan derêxistî bê cilûberg, bê eşya û bê tiştê wan hemû hêlay malê de derêxistî derveyî Hewlêrê van ser rêyane vê zivistanê hêlayne van kolanan e. Ka kîjan Kurd, wijdana kîjan Kurda vê qebûl dike? Em vê derê vê nêzîkatiya KDP şermezar dikin, em qebûl nakin. Demeldest bila dest van tehdariyan, van zordestiyên ser siyasetmedarê me dest jê berde û ev nêzîkatiye ne nêzîkatiyekî kurdewarî ye, ne nêzîkatiyekî însanî ye, ne nêzîkatiyekî exlaqî ye. Û em dibêjin bila demildest hevalê me dîsa biçite mala xwe, biçite Hewlêrê. Hewlêr jî ne axa bavê kesê ye, axa Kurdistanê ye, em jî Kurd in.